Cîgirê Rewîşkara Almanyayê Sîgmare Gabriel ragihand ku welatê Almanyayê wê tedabîrên danhava malbatê ango Lemşemil wê tund bike ku penaberên nikarin malbata xwe bîne ta piştî du sal li ser hebûna wî li Almanyayê derbas nebe û got ku penaberên yên ku parastina ne sereke wergirtine nabe ku bişîne du malbata xwe beriya du salan. Mebesta Gabriel ji parastina ne sereke ew e qonaxa berî mafê penaberiyê ye û destûrê dide penaber ku sê salan bimîne û paşê bişîne du malbata xwe. Her wiha derfetê dide hin kesên ku penexwaziya wan tê redkirin û nabe ku wan vegerînin welatê wan bi sedema şerê ku li welatê wan heye. Her wiha ew parastina ne sereke destûra îqameya salekê ya ku tên û kirin dide û ev biryar penaberên Sûrî yên ku sûd ji mafê penexwaziyê dîtine dixe çarçoveya xwe de. Lê ji destpêka kanûna yekem de Berlîn careke din nerîn di doseyên penexwazan de tund kir. Navborî her wiha diyar kir ku proseya danhava malbatê ango Lemşemil wê ji malbatên Sûrî yên ku di kampên Tirkiye û Libnanê û Urdunê de bûn bêhtir ji wan re be. Her wiha Gabriel got ku piştî gihiştineke bi çareseriyê di derbarê pêla duyem ya penaberan de tekezî li ser giringiya gihiştin bi rêkeftinekê di derbarê binemayên tevlîbûna penaberan di nav civakê de kir. Ji aliyê xwe ve Serokê Ajansa Parastina Sînorê Ewropayê Frontex Fabrice Leggeri ragihand ku hewlên Tirkiye di derbarê rawestandina pêla penaberiyê de kêm in. Her wiha tekez kir ku welatê Yunanistanê sînorê xwe bi Meqdonyayê re nagire. Her wiha navborî serbar kir ku welatê Yunanistanê di dema dawî de daxwaza zêdekirina esayîşê li ser sînorê di navbera Yunanistanê û Meqdonyayê de kir û armanc jê ew e tomarkirina penaberan û negirtina sînor e.